Gelî temaşevanan min zilfê diyam qirka xwe diqelêşim. Xwedê hengî dengê xwe bilind dikim qirka min jî têşê. Lê ez bê tişt nabê. Piştî ku Xwedê Teala ev qirrik daye min, Xwedê Teala ev deng daye min ez ê wî dengî di riya wî de ez ê bişixulênim. Ya min bi te'ba ez qirka xwe diqelêşim. Ya we jî zaf rehet a. A wilo bi telîkê parve bikin gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî zêde bikin. Hevalê xwe dawetî wê bikin. Bila temaşevanê me zêde bin. 120 yanî hindik in. Bila bê 400, bila bê 500, bila bê 1000 gelî temaşevanan. Erê. Hevalekî dî pirsiya dibê weswese zehf min re çêbûya ma çawa bikim? Ya vêga dermanê weswesê ew e ku tu biya wê nekê. Ya û çi qaş te re dibê çê nebû Bê bila çênebê. Ez ê dewam bikim. Ya dibê destmêja te çênebû, li mêja te çênebû. Ya bila çênebê te çi jê de? Rebbê alemî ji min qebûl dike ma ya te çi ya? Mezê şeytan dibê çênebû. Şeytan ji te dibê çênebû ya. Ya ma qey şeytan ji kulê îbadetê te û li mêja te û destmêja te ketiye. Ya wextê ku çênebû bê ji xwe şeytan eleqa xwe pê nayênê. Ji xwe şeytan jî dixwaze ku çênebê. Ma qey şeytan dixwaze ku çêbibê. Gava şeytan ji te re got çê nebûye tu zanime got çê bûye. Biya wî neke dev jê berda. Biya şeytan neka. Biya wê weswesê neka. Carek du car got te biya wê nekir wê dev ji te berdê. Lê wela çi qat tu biya wî bikê ew ê dewam bibê. Erê. Hevalekî gotiye ma tu ji ku dirêyî? Ez ji Xelîla ma. Xelîla gundê Kerboranê ye. Kerboran ew jî qeza Mêrdînê ya nêzî Midyatê û Hezexê ye. Belê. Hevalekî dîsa behsa cêrana qaçax û filan mêvan kiriye. Ev wis gelek car em vê bersiv didin. Vîdeoyê me derheqê wê de zaf berferehî me gotina di malpera me de di sayfa me de gava tu bişopênê sayfa me tev û leb bida di wir de derheqê cêrana qaçax de me bersiveke zaf spehî û xweşik me daya kerem kin herin li wê dirê mêzênin û wê vîdeoyê jî bi xêra xwe ji hineke dî re parve bikin bişênin deqena ew jî înşela îstîfadê jê bibînin. Belê hevalekî dî gotiye ma yekî bi rojî vereşihî, rojî xira dibê an na, nexê. Heger bê hemdî xwe, ne bi rizaya xwe, ne bi xwesteka xwe vereşê, rojî xira nabê. Lê ku ew xwe vereşênê, xwe bi qestîka vereşênê, teliya xwe bike devê xwe de û xwe vereşênê, ew hingî rojî xira dibê. Belê gelî temaşevana parve bikin, temaşevanê me bila zêde bin. Roja înê bi tenê miho rojî bigirê çawa ya mekruha. Roja sunet. Dibe ez ê înê bi tenê roja sunet bigirim mekruha. Ya beriya wê pêrşemê rojekê ya piştî wê sebtê jî bigira. În û sebt yan pêrşem û în zira nakê. Lê belê în tenê mekruh. Lê qeza ji xwe her kêlîk dikarê qeza bikê. Belê hevalekî din ê. Gotiye ka behsa qewmê Pompeyî yanî ê Lut pêxember. Qewmê Lut pêxember qewmekî wilo bû Fehşatî ke wilo derxistin got ki ti kesî beriya wan di alemê de, di dinyayê de kesî beriya wan ev fehşatî û çepelî nekiribû. Pîsîtiya ku ewil wa derxistibû. Got zilam û zilam pev ra fehşatî û çepelî dikirin. Lut pêxember çiqa ji wa re got û got û hişyarî kir jî guh lê nekirin. Xwedê Teala çi kir? Bayekî sincirî, bayekî wilo germ bi ser wa de şiyan. Barana kevira bi ser wa de şiyan, kevirê sincirî û bajarê wa serobino kir. Serobino. Bi sê şikla Xwedê Teala wa da ezabdan. Ewil bayekî sincirî wilo bayekî go wa bişewtênê û barana kevira bi ser wa de şiyan û bajarê wa serobino kir. Xwedê Teala bajarê wa hilda û wa quliband. Serobino kir. Xwedê Teala wa wilo bilêhra kir. Niha Di dinyayê de û li welatê me mislimana jî. Welatê ku milet musliman e ne dewlet. Dewlet qanûnê ti dewletekî ne musliman e divê ku em vê dê zanibin. Qanûnê wa hemû layîqlik û demokrasî û komunîzm Îstanbul Sözleşme filan bêvan in. Vê fahşatî û çepaliyê serbest dikin û reklam dikin di televîzyona de, di li sûka, li çarşiya, di înterneta de reklama vê dikin, dibê ev jî heqeka eşcinsel, îbne, qûnek. Vê wilo normal dine nîşandan, vê jî heq qebûl dikin, ev ne heq a. Heq tişta ku Xwedê dabî, ku Xwedê gotibî. El-hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Xwedê hatibê heq a. Gelo ji cem Xwedê Teala hatiye ku bê bila zilam û zilam ya pîrek û pîrek hev re têkiliyê bikin? Xwedê Teala ku gotibê heq a. Haşa, Rabbê Alemê ev heqekî wilo nehatiye, ji cem Xwedê nehatiye. Ê naxwe tiştekî ku ji cem Rabbil Alemîn nehatibê ew çi ye? Femaza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqiyê re ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê, ji fahşatiyê û batiltiyê ne ti tiştî diya. Tişta ku ne heq be ew batil e û dalalet e, ew rêşaşîtî ye. Naxwe ev tişta ku weke vê fahşatiyê, va qanûnê beşerî ku musadê didin ji vê eşcinselîkîtiyê re, homoseksîlîtiyê re, Ev ya tiştekî batil e û fehş e û çetal e û pîs ye. Wey Xwe Teala loma êdî bela û mosîbeta û nexweşiya wê bi ser me de bênê. Ev ne heq e. Kî dibê bila bibê. Yê ku ji wan re bi qanûnî musade daya û yê ku wekî dî ji wan re dibine alîgir û piştvan leneta Xwedê li ser hemûa bê û li ser hemûa jiya. Ev xwişkeke me pirsiya gotiye lingê min Behsa lingê xwe kiriye min fêm nekirî min vatê çilo li mêj kim. Xwişkeke me pirsiya. Behsa lingê xwe û li mêjê dikê. Yanî min fêm nekir ling şikestiya, ling dalçiyê de ya min fêm nekir. Pirsa xwe careke dî nivîsand vana bila xêra wê bê. Xêra xwe careke dî. He. Dibê min plastîk bi lingê xwe vekiriya ma dê çawa li mêj bikim. Eger ew bê. Plastîk bi lingê xwe vekiriye yanî gelo çawa plastîk pê vekiriye ez nizanim. Yaw devera ku hewceyê şiştinê bê wê wê dirê bişwê yanî dera ferz. Heta gwîzekê ferz a heger ew der hebê wê wê dirê bişwê. Û gava nebê wî lingî ne hewceyê bişwê û yê wilo rûniştî. Rûniştî, got karibê şipiyan mêj bikê bila şipiyan mêj bikê. Nikaribê rabûkirî, nikaribê şipiyan bila rûnê lingê xwe dirêj bikê û bi çi hawayî jê re rehet bê bila wilo li mêj bikê. Û Xwe Teala înşallah cezayê te xêr binivîsênê.